نێزی 3000 کارساز بەرپرسên حکوومەتان û bazirganên ji rêzê li bajarê Davosê Swîsra dicivin. Klaus Schwab daner û berpirsê yaneya aboriya cîhanî dibêje hevkariya bihêziya civaka navnetewî bû rizgarbûna ji qeyrana aborî giring e. Ji ber ku ji dema destpêkirina qeyrana aboriya cîhanî sala 2008 heta niha hêdî pirêve diçe. Ez bawerim heta astekê em li ser qeşayeke tenik dimeşin ji ber ku ew raporta berî çend rojan me weşandî me tirsiya aboriya cîhanî û gefên li ser aboriya cîhanê dide diyarkirin. Ez bawerim pêwîstî bi hevkariyeka cîhaniya gelek girîng heye. Ava ya ku em li vir li Davosê daxwaz dikin. Raporta dawî ya WEF hişyariyek bihêz dide ku aboriya cîhanî di rewşek xerab da derbas dibe. Ji ber ku duberiya nava zilhêzên cîhanî da. Gelek serokên cîhanî jî xwe dû ragirtîne ji wan a Serokê Amerîka Donald Trump ji ber rewşa ew ketiya daxistina beşekî hikûmetê ku dirêjtirîn dema daxistina beşekî hikûmeta federal di dîroka Amerîka da. Lê wezîrê wî yê derve Mike Pompeo bi rêka vîdyoyê bû Davosê li ser dûberiya bazirganî ya wan û Çînê axivî. Yên ku behsî nakokiyan dikin, nakokiyan di navbera me her du welatên zilhêz da nerast e. Ew masa nabînin. Me hez heye em cihekê bibînin ku bikarên bi hev re kar bikin. Pompeo tekez li ser hevkariya her du welatan Amerîka û Çînê kir û got hevkarî dê hebe dema ku merc amade bin. Ava deryaya ya vekirî û azad e bo her welateke ku tiştên xwe bo seranserî cîhanê veguhêzet. Rêxistiya bazirganî ya dadwer û li hevguhartinên bazirganî rê didine her welateke li ser bingehê dadweriyê û zelal û vekirî hevrikiyê bikin. Serokek din ku bejdar nebûye, Serokwezîra Brîtanya Theresa May ya ku ji dengdana standina baweriyê rizgar bûyî piştî biryara vekişîna şirketiya Ewropa hatî redkirin, بۆ سەدەم ku li Davosê îsal amade nebe. Ez bawer dikim eger me Brexit'ek bi alozî hebe encamên wê dê gelek xirab bin û amadekarî jê re dê bi zehmet bin. Evca em bihîvîne xelik vekirte ser hişên xwe û dê me ew sistem hebe ku berdewamiyê bi karên xwe niha bideyin. Dema ku pêşketinên aborî hêdî pêk tên rêkxistina Oxfamya xêrxwazî Davos li ser nekîsaniya dahatî li seranserî cîhanê hişyar kir.